I want to ask about the reintegration. Ez dixwazim derbarê pêvajoya yekxistinê ya di nava welatê we de pirsekê bikim. We di adara sala borî de li gel HSD rêkeftinek îmze kir. Paşê di cûtmehê de û di destpêka îsal de jî di meha çileyê de. Her carekê ji wan cûreyek ji aloziya serbazî çêdibû. Ji bo kesekî ji derve li vê yekê temaşe dike hûn çawa vê yekê şîrove dikin, bi taybetî derbarê pêvajoya yekxistinê û birêveçûna wê? How would you explain to them in terms of how this reintegration process is going? ومع كل مرحلة كنا نتقدم خطوات أيضا. Peyman di çend qonaxa re derbas bûye. Peymana me li gel HSD'yê di dehê Adara 2025an de bû. Paşê pêbendnebûn bi wê peymanê hebû. Piştre di meha duwazdehan de hin şêwir hebûn, paşê em gihîştin rêkeftineke giştî ya yekxistinê. Amerîka jî di peymanê de beşdar bû heta ku em gihîştin encamekê. Niha pêvajoya yekxistinê di çend qonaxan de bi rê ve diçe. Me qonaxa mezin derbas kiriye û doh otomobîla dawî ya Amerîkayê ji axa Sûriyê derket. Çend baregeh hebûn, Amerîkî, Brîtanî û Fransî lê bûn, her wiha Rûs jî lê bûn. Li bakur rojhilatê Sûriyê niha ti baregehên biyanî nînin. Rêkeftin li ser yekxistina HSD'yê, bi dawî anîna HSD'yê û tevlîkirina wan di nav dewleta Sûriyê de hatiye kirin. Ew pêvajo baş bi rê ve çûye. Hin zehmetî hebûn lê baş bi rê ve diçe. Ez bawer dikim pêwîstiya me jî bi wê yekê nîne ku em bikevin nav dûberiyan di demekê de ku hemû alî ber bi yekparçeyiya axa Sûriyê û aramiya Sûriyê ve gavan diavêjin. وأعتقد أن لسنا بحاجة إلى أن ندخل في نزاعات طالما أن جميع الأطراف تدفع باتجاه وحدة الأراضي السورية واستقرار سوريا.